Şerê bi pêşengiya Amerîka li Afxanistanê nûke dirêjtirîn şerê berdewam e dîroka Amerîka de. Di vî şerî de bi hezarehan hêzên serbaziyên Amerîka û NATO Afxanistanê û zêdetirî 43,000 welatiyên Afxanî mirîne. Koçka Spî got, Serok Joe Biden dibêje gelê xwe, rolê Amerîka di vî şerî de dê bi dimahî hêt berî sal û roja bîstê ya hêrişên El-Qaîde bû ser Amerîka li 11 Septemberê. But I will say that the president has been consistent. Lê ez dibêjim ku serokê berdewam e li ser bûçûna xwe ku çi çareserî yên leşkerî neman bo Afxanistanê. Ev e gelek şimêje em yê li wêrê ne. Sakî gotî, Biden her roja duê bariyê de ye ku pêdiviya Amerîka jêderên xwe bo şerî dijî wan gefên ku evro Amerîka rîbirî dibît kar bînît ku pêdiviya Amerîka jêderên xwe bo şerî dijî wan gefên ku Amerîka evroke rîbirî dibît kar bînît ew jî piştî 20 salan ji destpêkirina şerî. Çend yasadanerên komarî her zî nerazîbûna xwe li ser evê diyar kir. Li ser hindê re ku serokê berê Amerîka Donald Trump li ber bû ku ev sal e li heyva gulanê hêzên Amerîka ji Afxanistanê vekêşî. Sînatorê Komarî Mitch McConnell ev e bi şaşiyeka mezin da zanîn. A reckless pullback like this would Bi abandon our vekêşana bêhizirkirin dê hevkarên xwe yên Efxanî û herêmî û NATO di nava şerekê hevbeş de li dijî terorîstan bi cih hêlîn ku hêjta em bi ser neketîne. Dê her wisa bi taybetî jinên Efxanistanê bi cih hêlîn ku azadiyên takekesî û mafên mirovan dê di metirsiyê de bin. Êk ji şirûvekaran gote dengê Amerîka, ew hevbîr e ku ev biryare bêrêziyê beramber hevkarên Amerîka li Kabo û seranserî cîhanê diyar diket. This opens up, I think, the Ez gates. bêjim ev e rêyê vedike Taliban ku paşgirayê bihêne ser desthilatê. Hikûmeta Efxanistanê bê hebûna Amerîka neşêd xwe gelek ragirît. Taliban zî bersiv da û gotî, ew beşdariyê danûstandinên aştiyê de naket heta ku hemî hêzên biyanî nava axa de dernekevin. Û çend demjimêran berî hingê Netewên Yekgirtî ragihand ku dê ew danûstandin li Tirkiyê nekirin. The Republic of Turkey, the State of Qatar, and the United Nations. Komara Tirkiyê û Dewleta Qeter û Netewên Yekgirtî got ku ew dê di konferanseka ast bilind de li 24 Nîsanê ta ku 4 Gulanê kom bin. Di navbera nûnerên Komara Îslamiya Efxanistanê û Talibanê de. Hêjtaya diyar nîne ka dê ev danûstandine hê nekirin yan ne. Hewlatiyên medeniyên Efxanî ji hêrişên armanckirî û ji destdana jiyana xelkî bêzar bûyne. Bo nimûne ewel dumahiya heyva borî li Celat Abad çêbûy ku bûye egerê kuştina sê jinan ku di barê danana derziyê şelela zarokan de kar dikir. Karbidestên hikûmeta Kabo, Taliban bi evan hêrişan tawanbar diket.